Li Tirkiyeyê bi taybet dema demsala biharê ku zêdetirîn çalakiyên hunerî têne sazkirin, dilê hunermendan pêxweştir dibe, saziyên fermî cî didin konsertan, lêbelê hunera Kurdî û hunermendên Kurd ji vê yekê bêpar dimînin. Herî dawî konsera hunermend Aynur Doğan ku ji hêla Womex a ku li ser muzîkê saziyeke kargera cîhanê tê zanîn xelat wergirtibû û li gelek welatên cîhanê konserê dide, lê li bajêrê Kocaeli ya Tirkiyê hate qedexekirin. Piştî vê li heman bajarê şanoyeke Kurdî û li bajarê Mûşê jî bi biryara parêzgariya bajêr, konsera Metin Kemal Kahraman hatin qedexekirin. Derbarê qedexekirina şano û konserên Kurdî de hinek saziyên fermî hincet nîşan nedan, hinek jî dema serlêdanê kêmasiya hin prosedûran dest nîşan kirin, lê kompaniyên konsertan saz dike wan îddiayan red kir û rêkeftina bo konserê beriya mehekê hatibû kirin. Li gorî muzîkjen û Vedat Yıldırım, qedexekirinên çand û hunera Kurdî li wî welatî sîstematîk e. Mesela edini nikarin zanîngehan, em lor konseran bidin, bu vergiyê em pera xwe didin ama dîsa jî em nikarin herin, em tenem bi derfetên xwe ve em konserên xwe didin. Yani piştgirî tuneyî, mesela yek caran jî nijadperestî bilind dibe, ew jî li sermede astengiyan ew dikin, çê dikin. Hunermend Diljen Ronî amaje kir cînedayîna bo konserên Kurdî yek ji pirsgirêkên herî mezin e bo wan, carna fermanekî ji jor de tê û bi vê fermanê konserên Kurdî têne qedexekirin. Ev biryaran qedexekirinê û dixwazin pêşiya eşqa zimanê Kurdî, pêşiya eşqa hunera Kurdî bigirin. Dixwazin tirsê bînin, dixwazin tikez neçin konserên Kurdî, dixwazin tikez guhdariya muzîka Kurdî nekin. Em hunermendê Kurd em hemû dibêjin çi qas astengî hebe, çi qas qedexekirin jî hebe, ew ji me re ne problem e, em her dem dibin xizmeta muzîka Kurdî, hunera Kurdî û zimanê Kurdî de bin. Berê niha jî gelek caran bi hincetên cuda çalakiyên huneriyên Kurdan li Tirkiyeyê hatin qedexekirin. Hunermendên Kurd ji bo pêşî li astengî û qedexeyên li ser hunera Kurdî bi temamî werin girtin, balê dikeşînên sergiringiya statûya Kurdî û dibêjin tekane çare garantiyeke yasayî ye bo zimanê Kurdî. Ercan Dağ, Kurdistan 24, İstanbul.